به هەلکەفتا ساڵڤەگەرە پێنج و هەفتان یا شۆرەشە ئەیلوونەیە پیرۆز وەک شانەزی و رێزگرتنê جوان خەباتکار و لە هەنگان را رێخستنا کامپا دووبیز یا پارتیا دەموقراتا کوردستان سووریا 11 پێشمەرگەین ئەیلوونê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên ku lê domîz û dorûberên wê dimînin xelat kirin. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser û pela xwe ya fermî belav kir ku bi helkefta salvegera pêncî û heftan ya şoreşa Eylûnê pîroz şandeka rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi serkirdeyetiya Mihemed Emîn Abbas berpirsê rêxistinê li kampa domîz seredana pêşmergeyên Eylûyê yên ku li kampa domîz û dorûberên wê dimînin kir. Wê helkeftê diyariyek li ser xebata wan di ber miletê Kurd de pêşkêş kir. Pêşmergeyên Eylûnê bi wêneyên bavên tewa Kurd û serokê şoreşa Eylûnê Nemir Mela Mustafa Barzanî xelat kirin. Li gorî malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya rêxistina kampa domîz heriyek ji Elî Yusuf Namo, Mihemed Seîd Sûrî, Seîd Hamid Hebeş, Mihemed Hesan Mustafa, Mahmud Yusuf Elî Zirarî, İsmaîl Hacî Xelîl Zirarî, Gorgîn Nureddîn Abdelmecîd, Abbas Hesên Silo, Ali Abbas İbrahîm, Xalid Mahmud Yaqûb Hesên, Yusuf İsmaîl İbrahîm ji pêşmergeyên Eylûnê xelat kirine. Şoreşa Eylûnê ya pîroz di sala 1961 de ji aliyê serokê dîrokîyê miletê Kurd Nemir Mela Mustafa Barzanî ve hat bû ragihandin daxwaza mafê netewîyê miletê Kurd li Kurdistanê kiriye. Tiştê ku niha li herêma Kurdistanê diyar e berdewamiya destkeftinên şoreşa Eylûnê ne ku di wê şoreşê de bi sedan ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî beşdarî di wê şoreşê de kirine. Hin ji wan pêşmergeyan vegeriyan Rojavayê Kurdistanê, Ango Kurdistana Sûriyê û beşek ji wan li herêma Kurdistanê ji wê demê ve li herêma Kurdistanê man. Ew 11 pêşmergeyên hatine xelatkirin jî li kampa domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê û dorûberên wê di pêla penaberiyê de piştî şoreşa Sûriyê penaberî herêma Kurdistanê bûne.